Belê temaşevanên hêja pirsa destûrek nû ya Tirkiyê bi salan li ser tê rawestandin. Destûra nû ya Tirkiyeyê ku niha hikûmeta nû ya Tirkiyeyê ku Serokkomar Erdogan destnîşan dike ku divê guhertin bibe. Destûreke ku di sala 1980 an de encama kudetaya serbazî ku di îlona 1980 an de çêbûyî, destûr jî di sala 1982 an de hate amadekirin. Ev destûr bi salan hin guherînên hin xalan di vê destûrê de hate kirin lê li Tirkiyeyê her dem ew gengeşe û munaqeşe di rojevê de ye ku ew destûra ku paşmayiya kudetaya serbazî ya sala 1980 an de ye nikarê bersiva rasteqîn ya rewşa Tirkiye ya îroyîn bide. Ji bo vê yekê jî pirsa destûreke nû herdem di rojeva Tirkiye de cih girtiye. Em derbasî Diyarbekirê dibin, mafnas Mursal Ekîcî mêvanê min e. Silav bo te kekê Mursel. Kek Mursel dîse axaftin li ser destûreke nû tê kirin. Tu bawer dike di vê dema Desthilata Tirkiyê de Tirkiye bi rastî dibe xwedî destûreke nû? Belê, silav û rêz birêz Batû. Bi rastî ew gengeşeya destûrnamê makezegun çêkirinê teqrîbî 40 45 sal e li Tirkiyê her di rojevê de ye. Lê mixabin her iqtidarek, her desthilatek qasî ku îmkan tê û dibe iqtidar, dibe desthilat paşguh dike yan jî di rojevê diguherîne weke îhtiyaciyek sereke nabîne ji ber wê jî ew îhtiyaca gelê Tirkiyê, ew îhtiyaca Tirkiyê û di heman demê de li herêmên wek Kurdistanê nikarin sûd ji vê makezagonê bistînin û ew îhtiyace wek berê jî min gotî 40 45 sal e piştî ku cunteya eskerî ew makezagona ku di aniha derdest hatiye amadekirin wek îhtiyaciyek mezin tê dîtin. Kekê Kekê Murselyanê dewleta Tirkiyê bi muxalefeta xwe, bi hikûmeta xwe amade ye li ser destûreke wisa ku îhtiyaca Tirkiyê wekî te gotî îhtiyaca Bakurê Kurdistanê li ser destûreke nû kar bike û bigihê encamekê? Bi rastî wek hemû jî dizanin Tirkiye di heman demê de entegreyî sîstema Ewropayê ye, entegreyî sîstema NATOyê ye û girêdayê sîstema aborî ya Emrîkî ye. Ji ber vê yekê jî Tirkiye qeyranên siyasî, qeyranên aborî her çiqasî ji hevdu cida jî tê nirxandin. Li Tirkiyê hevdu girêdayî ye û ber bi dema siyaset û aboriya Tirkiyê ber bi nexweşiyê yan jî ber bi nerêniyê diçe, ew di heman demê de mişkileyeke demokrasî û mişkileyeke mafê mirovan e. Ji ber vê yekê çend sal e weke hûn jî dizanin hikûmeta vê gavê, desthilata vê gavê weke ku AK Partî tê naskirin. AK Partî roja ku hatibûye iqtidar qala wê kiriye, behsa wê kiriye ku makezagoneke nû çêbikin lê ji bo ku derfetên siyasî, ji bo ku oportunîzmeke siyasî ji xwe re, konforeke siyasî ji xwe re çêke, awa bike, guhertinên madde bi madde kirine lê bi totalî, bi temamî guhertineke nû yan jî em bêjin şoreşeke makezagonî pêk neaniye. Ev jî kêmasiyeke mezin e. Lê eger Tirkiye bixwaze ku ber bi Ewropayê, ber bi Yekîtiya Ewropayê, ber bi Rojavayê dinyayê nêrîn û qibleya xwe dewam bike û di heman demê kêşeyên siyasî û kêşeyên aborî xilas bike, ji ber vê weke îhtiyac lazim e makezagona xwe biguherîne. Kekê Mursel em werine ser pirsa xwe, pirsa Kurd. Yanê miletekî 30 milyon, 30 milyon zêdetir li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê bêyî ku pirsa Kurd di rastiya Kurd, rastir e ku em bêjin rastiya Kurd di makezagonê de, destûrê de cih bigire, Tirkiye dikarê bibe xwedî destûreke demokratîk, modern, rasteqîne. Tu çawa dibîne? Bi rastî birêz Batûn makezagon ku di teorî û pênaseya hiqûqî de makezagon çawa tê binavkirin ji 500 sala heta niha wek peymaneke civakî yanî civakên derdorê ku di welatekê de dijîn wek peymaneke civakî tê binavkirin yanî belgeya pêkvejiyanê ye. Lê Tirkiyê weke hûn jî dizanin, weke hiqûqnas jî dizanin, weke şîrovekar jî dizanin Dema makezagona Tirkiyê hatiye çêkirin xwe ji sed sal berî niha heta niha ji bo aliyekî ew makezagona hatiye çêkirin û miletek hatiye naskirin, miletên din, olên din, kêm welatiyên din nehatine naskirin û di heman demê de li ser înkarkirina wan ew makezagona ku dide vê gavê di mer'iyetê de ye, ew makezagona bi vî şiklî hatiye çêkirin û wisa tê birêvebirin. Ji ber wê heger ku helbet ne ku ne tenê ji bo Kurda, helbet daxwaza Kurda ya sereke ew e ku bi aliyê ji aliyê fermî tên naskirin û di heman demê de bi şikleke makezagonî ew naskirin û mafên xwe bi kar bînin, xwe rêve bibin. Helbet ew tişteke siyasî, daxwazeke siyasî, îhtiyaceke siyasî ya Kurda ye, lê di heman demê de îhtiyaciya siyasî ya Tirka jî girêdayê wê îhtiyacî ye, girêdayê wê daxwazê ye. Ku makezagoneke wisa ku ji her aliyê civakên Tirka, her aliyê xelkên Tirkiyeyê dijîn xwe temsîl bike, makezagonekî bi vî şeklî were amadekirin û were cîbecîkirin û heman demê de miletê ku li Tirkiyeyê dijî her kes aîdiyetekî xwe bibîne di vê makezagonê de ku dewleta Tirka jî bikaribe bibêje em Bi rastî jî çi dewleta her kesekî ne. Nexwe tinê dewleta Tirka ye û bi vê makezagonê tinê xizmeta miletê Tirk dike. Kekê Murse niha çend xal li makezagona Tirkiyê de hene ê ku ew xalên tê gotin ku nabe guhertin di wa xala de bê kirin. Ji alî Hudaparê ve Partiya Doza Azad ve berî çend rojan Serokê Giştî Birêz Zekeriya Yapıcıoğlu destnîşan kir ku ev na îpotekeke li ser îrada milet, li ser heta pêşeroja Tirkiye bi xwe. Li gora baweriya te wekî mafnasekî dibe ku di destûreke demokratîk de tu bêjê ev xal ne mumkin e werin guherandin. Dîtina te bi. Bi rastî di dinyayê de mînakên vê makezagonê hene. Ew kîjan dewlet in? Dewletên despot û dîktatoryal in ku qanûn û xalên makezagona nahên guhertin. Lê dîsa şêweya vê jî heye. Çawa ye? Ewilî ew qanûnên, ewilî ew xalên makezagona ku weke nahên guhertin hatine pênasekirin ev tên guhertin, piştre makezagon jî tê guhertin. Di heman demê de îhtîmal heye ku di meclîsan de, di parlamentoyan de yan ango piraniya wekîlan de heger ku ev îmkane û ew derfete nehê bikaranîn, weke referandûm, weke ku daxwaza miletê, weke ku îrada miletî pêk were, dîsa di heman demê de îhtîmal heye ku weke referandûmê bi vî şiklî makezagon were amadekirin û di heman demê de ew xalên ku nayên guhartin ev ê werin guhertin jî. Çunke di her makezagonekî de wisa hatiye pênasekirin ku îradeya miletî ji wê makezagonê ne cuda ye. Nimûna wê bidim kekê Mursel, yanî yek nimûne, her kesê ku li Tirkiyê dijî Tirk e. Ê niha li Tirkiyeyê sîh milyon Kurd hene û ne Tirk in. Yanî çawa xalekî wisa wekî xalekî neguherîn tê binavkirin, çend rastiya wê bi destûrekî demokratîk, azadîxwaz ku Serokkomar Erdogan jî destnîşan dike, özgürlükçü falan yanî dikare hebe. Yanî bi rastî di siyaseta Tirkiyeyê de, di siyaseta siyasetkirina hiqûqa Tirkiyeyê de jî Tim qala demokratiyetê tê kirin û di heman demê de mafê mirovan tê parastin û di aliyê siyasî de her aktoreke siyasî dikare behsê demokratîkbûne Tirkiyeyê, behsê mafparêziya Tirkiyeyê dikare bike. Lê ew weke siyasî weke şêweyî em dikarin wisa destnîşan bikin. Ji ber çi? Ji ber ku. Yanî îro hûn behsa wê yekê dikin ew xala 66 e dibêje ev ê ku nasnameya tirka hebe tirk e. Yan jî di heman demê de di heman makezagonê de dinivîsîne dibêje ku ji dayik û babê tirk ew kesê ku hatibe dinyayê ev jî tirk e. Yanî di heman demê de makezagon di nav xwe de nakokî ye û weke însanî, weke ilmî, weke ji bo ku sedsala 21ê hûn bibêjin makezagon e, ew ne makezagoneke bi vî şiklî ye, dijî demokrasiyetê ye. Ji xwe hûn jî dizanin ew makezagona ku anha di mer'iyetê de ye bi destê eskeran hatiye çêkirin. Yanî esker û demokrasî li hev nahên. Yanî ji ber vê jî ew nakokiyeke eşkere ye û îhtiyaceke wisa jî wek her kes dizane heye. Spasiya te dikim kekê Mursel Ekicî, mafna ji Diyarbekirê mêvanê me.